Em sekna me ya îro em li vê sekinîn gor biryara Encûmena Wetenî a Kurdî di Sûriye de îro rojekî taybet e roja ala Kurdî ye. Ala Kurdî nîşana netewa Kurdî ye. Remza qewmî ya miletê Kurd li hemî parça ye. Ev ala he ala her çar parçeyê Kurdistanê ye. Ala her Kurdekî ye. Her Kurdekî li cîhanê ye. Ev nasnama miletê Kurd ev ala he. Ev ala he rengê wê rengê sor rengê şoreşa Kurdî û Kurdistanî ye. Rengê spî rengê aşîtî ye. Rengê kesk rengê yanî tebîet û saman û û mewaridê îqtîsadî û malî ye. Nîva wê de ew roj e, rojekî ronahî ye. Fe em miletê Kurd şanaz in bi vê rojê, roja ala Kurdî, ala Kurdî me hemiya temsîl dike, ev ala he bi sedê hezara şehîd ber de çûne, şehîd bîne û em jî em ê vê hewldanê bikin û em ê vê alê hildin. Ev ala he ala hatiye rakirin ser Cumhuriya Mahabad ser destê Pêşewa Qadî Muhammed û ev ala he jî Qadî Muhammed ev ala teslîmî babê me yê nemir Berzaniyê nemir kiriye gotiye tu ê karibî vê alê hildî hîfazê ser vê alê vê alê bikî ev ala werê hildan û nêv alê cîhanê hemîçka de û ev ala ala miletê Kurd e û nasnama miletê Kurd e wê bînê hildayî û heta ku em bigihin maf û heqê xwe.